باجا قەیسەر مارقۆس دوازدە بە ئارمانجا گۆ عیسا bi gotina wî bixin xefkê. Wan hinek ji feresî û alîgirên Herodos şandin bawî. Ew hatin û jê re gotin: Mamoste, em dizanin ku tu mirovekî rast î. Tu cêtiyê naxî nav mirovan, çimkî tu li rûyê mirovan nanerî, lê tu rêya Xwedê rast hîn dikî. Ma dibe ku em bacê bidin Qeyser an na, ma em bidin an em nedin. Lê Îsa bi dirûtiya wan dizanîbû û got: Çima hûn min diceribînin? Ji min re zîvekî bînin, ku ez bibînim. Wan jê re zîvek anî û wî ji wan pirsî: Ev resm yanî wan e û nivîsên kê ne? Wan got: Yên Qeyserin. Îsa ji wan re got: Tiştên Qeyser bidin Qeyser û tiştên Xwedê bidin Xwedê. û ew li wî hecîbmay man. Pirtûka pîroz, Encîl. Silav û rêz xweş û birayên hêja.